Li goreyê fetwayeke Emîndarê Giştî Yeketiya Zanayên Cîhana Îslamî ragihandiye ku rêkeftin di navbera nûjdar û dermanxaneyan digel taqîgehan de bi bertîl dihête hejmartin û heram e. Em bizanîn li parêzgeha Duhokê ev rêkeftine di navbera nûjdar û dermanxane û taqîgehan de hene yan ne. Digel me de bîner bin. Duhok ev tişte belbalave ya hey. Ne êle serê min hat bijîn, serê gelek hatî jî û mirovê mirovî an jî cîranên mirovî ev tişte ya têkirinê. Ya gotiye here filan muxteberê wîrê bixwe fehsa bike. Meqsed çi ye wana navbeyna doktoran navbeyna wan de tiştek tê de hebe yani em neşin bijîn ne. İhtimal e yani bu mirovî şik çêdibit. Bu çi bû muxteberê? Bu çi muxtebereka dî nabit? Bu çi erdekî dî nabit? An bu dermanxana sayderî dibişte here filan sayderî bimîne. Bu çi şwîrê? Ma bu çi erdekî dî nabit? Belê em bînin yanî ev e diyardeyek e ya li nav civakê me de hey taybet texa nojdar a. Yanî daymen nojdar dibişte te meselen here filan saydeliyê. Em nabêjîn bara pitirê yanî destê li gelek hey an şirîkê têkin ne. Çi dibitin de doktora meselen zan kîj derman yê li kîj saydelî hey ji ber hindê bêjin. Bes bara pitirê çi dibit ew meslehetek berjewendiyeka li gelek ku de hey. Mefrûz e li vêrê yasa ji dewrê xwe bibînin. Meselen hindek rêkarêt yasayî bigirine ber bo. An Duhok an heta Nahya jî vê dê çê dev meselen dê çe jor îhtîmala îlaç hebin jî dibêjte te bira here filan mehelî filan doktorî ev ê zîreke bon dê bes bu çê bû pare ye îhtîmala yê bişte doktorî pare nebît biçî te meselen ci mehelî ew jî mehelî vê dikevît bes eve ser çend mînît eve ser hikûmeta me herêmên mînît. Hikûmet debît pîçek ser doktora pişê dînît. Xwedê ev tişte heye e û gelek jî û ez dibînim tiştekî zor kirête û pa Kurdistanê jî heram kiriye yanî melayê Kurdistanê heram kirine û şîna harîkariya feqîrî bikin ev e dibite zerar bo feqîrî bi rastî. Xwedê karekî kirête. Bi rastî û guneh e jî û çênabe. Kî yanî xelkî jî ser binemayê balaşê nabêjit. Diyar e tiştekî wisa heye. Heger hebît jî, rastî yanî tiştekî xelet e ev ê. Henî lazim e neyê kirin. Çike ji nahiya dînî ve jî heram e nabît bête kirin. Û heger tu kêye biznis jî, Tamam biznes ya heya helal yani ke şûl şûlê helal yay bu jî xwe şûlê heram dey bu nimune. Fe îden em gel hindê danînîn û vê eve nemînîtin. Yani ser hemî asta kar bikin ku ev tiştê henî nemînît û heram e. Yani heker neba bu jî de xelkek hinde behs ketin. Sera sohbeta mucema, musteşfeyata tête gotin xelkek têt bû me jî behs dikin. Taban dê sum'eta nojdara bi giştî dê îne xarê. Fe tu ya xelkê me tê bigehît ku hemî nojdar vî şolî narabin, vî karî narabin. Nojdarê di xwe de nojdan jî tên û gelek karî kariya nojdar ya xelkî jî dikin eve. Eger pê bihesiyên û document ser hebin divê dibêne sizadan. Çunke rêkeka ne ya şer'î ye û ne ya qanûnî ye. Dibîte hindê îstîxlala xelkekî biketeve û îstîxlala mihna xwe jî biketeve. Taban bo sum'eta doktora hemiyatê têk det neferekê bi tenê. Fe divê te ger document berdest hebin lazim e bête sizadan. Ew tu ya bê siza nebûyît.